Miletê Kurd, netewa Kurd li Rojhilata Navîn li ser 600,000 kîlometre erd çarçik dijî. Bi gelhê xwe yanî bi nifûsa xwe 50 milyon Kurd e. Lê mixabin di nav 240 dewletê dinyayê de bê al û bê av û bê axa her zimanê wî, çenda wî, dîroka wî hemî qedexe ye. Me jî xwest got madem kî ew Rebbil Alemînê afirînêr got her kes afirandiye naxwe miletê Kurd jî ger wî afirandibe mafê me jî weke ê van netewê Ecem, Ereb, Tirk û yê din jî li vê dinyayê heye ku em xwedî dewlet bin. Ji vê em karibin doza dewletbûyîna xwe bikin, pêwîstî, pêdivî pê hebû got partiyeke sazî bi navê xwe bête damezrandin. Bername û daxwaz û bi helwest û rêbaza ku Partî Demokratî Kurdistan û Tirkî xistiye bernama xwe jî ne ya me ye. A hemikê netewa Kurd e. A hê ji 1880 ji Nehriya tê, Qadî Muhammed tê, Şêx Seîd tê, Hesen Hûrî Paşa tê, Seyd Riza tê, ji serokê ji bavê netew serokê mezin Mele Mustafa Berzanî tê. Hatiye roj baş kurdên hêja. Ez bi navê Encûmena Nîştimanî Kurdistan Sûriyê kongra we ji bo.